اوفیسا پاراستنê ya xristyanên Aşûr û Suryanî Sotoro ku aliyeke çekdariye ji xristyanên parêzgeha Hesekê re tekeskir ku asayişa Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD hewl dan ku destê xwe deynin li ser ofîsa wa li bajarê Qamişlo bi tûmeta ku ewan molet ji asayişa PYD wernegirtiye ku di encam de şer û pevçûn di navbera wan û çekdarên PYD de derket. Li gorî nûçeka Ajansa AKİ ya Îtalî ku ofîsa parastinê ya xristyanên Aşûr û Suryanî Sotoro Partiya PYD û rêxistina Daeş tûmetbar kirine ku ew hewl didin ku Aşûr û Suryan û Ermenên devera Hesekê derexînin û wan koçber bikin. Dijberê rejîma Sûriyê Slêman Yusuf ji Ajansa AKİ re ragihand bû ku gefên asayişa PYD li ser Aşûr û Suryana û hemû aliyên siyasî û civakî li parêzgeha Hesekê biye cihêna razîbûn û metirsiyê li gel xelkên deverê. û eger Partiya PYD nerînên xwe yên siyasî ferz bike li ser hêza me ya çekdarî û rêxistinên me yên civakî, ev ê bibe dawiya peywendiyên me yên li dîrokî yên di navbera me û Kurda de. Her wiha Yusuf lê serbar kir û got ku ev kiryarên şaş ku Partiya PYD dike wê encamnê nebaş û xirab li ser civaka Aşûrî û Ermenî û Ereba jî derêxîne û wê bi rengekê nebaş li ser projeya rêveberiya xweserî vegere ku bi gotina wî niha Aşûrî ji bin sitemkariya Ereba derketine ta bikevin dibin sitemkariya Partiya PYD de. Yusuf tekez kir ku ne tenê Partiya PYD gefa li wan dike ku niha nîzîkbûna rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê Daeş ya terorîst ji bajarê Qamişlo re jî cihê metirsiyê ye li ser hebûna xristyanên deverê. Ji ber vê yekê em bang li Partiya PYD dikin ji van kiryara vegerin û deriyê tu şera venekin ji ber ew şer nakevin dibin berjewendiyên şûreşa Sûriyê de. Li gorî xelkên bajarê Qamişlo ku rojane şer û pevçûn di navbera çekdarên PYD û hêzên Sotoro derdikevin ku piraniya wan şera li deverên ku rejima Sûriyê radestî Partiya PYD kiriye derdikeve. Têzanîn ku bajarê Qamişlo giringiyeka wê ya stratejî li Rojavayê Kurdistanê heye ji ber ku gelek ol û kêmnetewa li xwe girtine. Têzanîn ku bajarê Qamişlo giringiyeka wê ya stratejî li Rojavayê Kurdistanê heye ji ber ku gelek ol û kêmnetew li xwe girtine. Ji bo bername Ark, Helepçe Saedûn.